Rêveberiya PYD distûrda bazirganan ku pambû derxine derveyê bajarê Kobanî. Di heman demê de welatiyên bajarê Kobanî nerazîbûna xwe li ser çend biryaran dana xuya kirin. Biryara rêveberiya PYD ya ku ji aliya Desteya Aborî û Çandiniyê derket bû cihên nerazîbûna cotkarên bajarê Kobanî. Cotkar Adnan Îsa ji Arkera dazanîn ku biryara PYD derfetê dide bazirganan ku kontrolê bi nerxê kirîn û firotona pambû bikin û got ku min 13 hektar wate 130 donên pambû çandine û min hemî kelûpelên Çandiniyê weke bizar, kêmawê reş û euro her wiha derman bi dolar kirî û îro PYD bi hemahengî bi bazirgana re bi lêreya Sûrî dikirin. Wate biryar bandoreka xwe mezin li ser cotkar û çandiniya pambû di pêşarojê de heye. Cotkar Osman Mislim serbar kir ku eger biryar bi vî rengî bin, di sala bê de em pambû naçînin û belkî em karê çinînê bi giştî waz lê bînin. Ji aliyê xwe ve cotkar Ebdî Mislim nerazîbûna xwe ji biryara PYD ragihand û got dibe ku nerxê pambû guncaw bê bi mesrûfê çinînê û mandîbûna cotkara re. Têzanîn ku rêveberiya PYD nerxê her yek kîlo pambû bi 705 lêreyê Sûrî ragihand û ew nerx bû cihên nerazîbûna cotkaran her wiha ji alî cotkara ve hate redkirin.